Afyona Gelan û Afyona Kurdan beşê 5. Her sala rêxistina pekî gotibe em ê berxwedanê geş bikin, li wê salê agirê serpişta Kurdan geştir kiriye. Wê berxwedana sexte ya ku rêxistinê derbasî başûr kirî, tenê malwêranî ji bo Kurdan li pey xwe aniye. Di sala 2017 de rêxistina PKK tam bi awayekê mafyawarî û grûpên navdewletî yên tawana li başûr tevgeriya ye. Dev jê ber de ku eskerên Tirkiyê jî vê parçeya welat kir. Em li vir behs li wê derdeseriyê dikin ya ku li ser gelê belengaz barandî. Tu kes ji tawanên rêxistinê rizgar nebû. Ne pêşmerge, ne kadroyên partiyên Kurdistanî û ne jî şênî û kasıbkarên başûr. Belku rêxistinê bi terzê filmên Hollywoodê keçên biçûk li ser riyên dibistanê jî rebandin. Belê berxwedana PKK qala wê dike ew karên gemarin yên ku derbirînê jî lûtkeya ehlaqê rêveberê vê rêxistinê dike. Cinayetên sala 2017 yên ku PKK li dijî gelê başûr encam dayî. Yek, rebandina pêşmergeyekê başûrê Kurdistanê. Curê tawanê, rebandin. Dem, çardey heyvayek sala 2017. Cih, binarê Qendîlê. Asayişa PKK li roja çardey meha kanûna duyemîn ya sala 2017 li zalgeha Pirdeşal ya Quntara Qendîlê hemûlatiyê bi navê Elî Weso Abdullah ku pêşmergeyê yekê heştê ser bi wezareta pêşmergeyê desteser kir. Navborî xelkê gundê Xanexayê ser bi bajarokê Wirtê ye. Ew bo dema şev û ku rojekê li cem PKK ma û baş ku hatiye tehdîtkirin hat azadkirin. Du, şewitandina ala Kurdistanê. Curê tawanê, êrêş û şewitandina ala Kurdistanê. Dem, sêzdey heyva du sala 2017. Cih, komelgeha Xanesorê. Çekdar û alîgirên PKK li roja sêzdey meha Şubata sala 2017 bi hêncanta xwepêşandanê li komelgeha Xanesora ser bi Şingalê êrêşî mala Şêx Hezret reş û paş û kir û mala wî têk dan. PKK di vê êrêşê de alayê pîrozê Kurdistanê û wêneyên Sorokbarzanî li mala Şêx Hezret şewitandin. Sê, rebandina sê keçên başûr ku ji dibistanê vedgerîn. Curê tawanê, rebandina keçan. Dem, deyê heyvasê sala 2017. Cih, Pirê Megrûn. Cekdarên PKK li roja dehî adara sala 2017 sê keçên temenê wa çardesal li Sînorê bajarokê Pirê Megrûn rebandin. Ev keçe li dimekê jî dibistanê vedigerîn malên xwe. PKK ew siwarî erebeyê kirin. Pişraw wexta ku ew erebe bi rê ketî du ji wan karîn xwe rizgar bikin û yek jî bi zorî birine Qendîlê û heger roja me ya îro çarenûsa wê nediyare. 4. Rebandina keçekê êzidî. Curê tawanê, rebandin. Dem, heftê heyva 4 sala 2017. Cih, Sînorê Şingalê. Asayişa PKK li roja heftê meha Nîsana sala 2017 keçekê gundê Rojavayê girêdayê bajarokê Sunînê reband û bi darê zorê dixwestin tevlê rêxistinê bikin. Lêbelê malbata wê karîn li duryana bi navê Borg teqel li wê erebeyê asayişa PKK bikin û keça xwe jê bistînin. 5. Desteserkirina kadroyekî PKK. Curê tawanê desteserkirin. Dem, 16 heyva 7 sala 2017. Cih, gundê Eredina. Hejmarekî çekdarên PKK li roja 16 tîrmeha sala 2017 daxwaz ji hemûlatiyê bi navê Kemal Reşîd Hecî ku berpirsê komîta PKK'ye li Sersingê kir ku wan bi erebeya xwe derbasî Sînorê garê bikin. Lêbelê wî kesî red kir. Loma ji hêla wan çekdaran ve tê desteserkirin û pişra azad dikin. 6. Teqetkirin li du hemûlatiyên sivîl. Curê tawanê, teror. Dem, sê heyva 8 sala 2017. Cih, Xanesor. Çekdarên PKK li roja sê tebaxa sala 2017 li Sînorê komelgeha Xanesorê teqel li du hemûlatiyên bi navên Fîras Newaf Mihemed Ehmed Xidir Elaf kir. Ev kes ji navçeya Zumar û ji hoza gergeriyan e. Di encamê de ev her du kes bi gîranehî birîndar dibin û pişra kesê bi navê Fîras li nexweşxaneyê can da. Heft, dizîna mazotê ji Kahnîmasê. Curê tawanê, dizîna mazotê. Dem, 20 heyva 8 sala 2017. Cih, gundê Mîska. Li roja 20 tebaxa sala 2017 hejmarekî çekdarên PKK ku di 8 erebeyên Toyota Pick-up debûn û her erebeyekê tankerekî 2000 litrî pê ve hatibû girêdan bi ser penzînxaneya gundê Mîska da girtin. Çekdarên PKK kamîrayên penzînxaneyê ve mirandin û 10,000 litrên penzînê û 5,000 litrê gazolê û jê dizîn. Xwediyê penzînxanê jî tehdît kir. 8. Terorkirina kadroyekî PKK û hemûlatiyekî sivîl. Curê tawanê, terorkirin. Dem, 25 heyva 11 sala 2017. Cih, Dêralok.
چکدارên PKK li roja 25 meha çiriya paşîn ya sala 2017 de gulle berdan kadroyeke liqa hejdan ya PKK bi navê Bilind Abdê Abdurrahman û hemûlatiyê bi navê Barış Enwer Sedîq yê Bakurê Kurdistanê di encamê vê cinayetê de kadroyê PKK yê bi navê Bilind şehîd ket û Barış birîndar ket û ji hêla PKK ve bi birîndarî tê revandin. Ne revandin û îşkencedana du hemûlatiyên sivîl. Cure tawanê revandin û îşkencedan dem 26 heyva 12 sala 2017 cih bajarokê Amêdiyê çekdarên PKK li roja 26 meha kanûna yêkem ya sala 2017 du hemûlatiyên sivîl bi navê Hizirvan pêşkeft û Mihemed Sefer desteserkirin û revandin paş ku ev kes bi giranahî hatine îşkencekirin tên azadkirin. Hindek ji cinayetên salên 1997 û 2014 û 2016 yek terörkirina du wezîfedarên parêzgehiya Duhokê Cure tawanê terörkirin dem yekî heyva 10 sala 2016 cih çepên Şingalê çekdarên PKK li roja yekêmî meha Cotmehê sala 2016 li ser riya çepên Şingalê bi çekê bêdeng teqel li du wezîfedarên fermangeha Rêk û Piran ya parêzgehiya Duhokê kir û şehîd kirin. Ev her du wezîfedar bi navên Weys Abdullah Saîd û Abdulmenaf Taha dahatin naskirin. Du qetilkirina kadroyekî ve qetiyayî yê PKK li gel keçawiya 3 sal. Cure tawanê qetilkirin dem heştê heyva heşt sala 2014 cih gundê Hisên Reş û yek ji cinayetên herî wehşî û qirê jiyên rêxistina PKK li roja heşî tebaxa sala 2014 li sînorê bajarokê Zaxo çêbû wexta ku bi ser mala kadroyekî xwe ve qetiyayî de girtî û ew li gel keçawiya 3 salî bi awayekî wehşî qetilkirin. Ev kadroyê ve qetiyayî bi navê Osman Abdurrahman Ehmed û kot navê û Şoreş Balic bû. Sê qetlîama du malbatên başûr li sala 1997 Cure tawanê kuştina jin û zarokan dem 22 sala 1997 cih Şêrwana mezin çekdarên PKK li saet 12 şeva 21 ser bi 22 meha Oktobera sala 1997 li navçeya Şêrwana mezin bi ser mala du hemûlatiyan da bi navê Wehab Selîm Yahya Hesen û Yasin Umer Hesen de girtin. Xaniyên wa şewitandin. Ev bigera dilbiêş wisa bû. PKK hevjîna Wehab ya bi navê Qedîfa Eyas ku du giyan bû li gel 6 zarokên wê bi navê Zerîfa İshaq Dilovan Tehsîn Secîda û Cahîda bi awayekî hof qetilkirin. Her wiha hemûlatiyê din yê bi navê Yasîn birîndar kir û hevjîna wî ya bi navê Neşmîla Hesen Yehya li gel 5 zarokên wê bi navê Kurdistan Xelîl Niştiman Siwar û Cîhan qetilkirin. Her wiha xortekî din yê Yasîn bi navê Nêçîrvan bi girênahî birîndar dikin. Hêjayê gotinê ye rêxistina PKK wan cinayetên ku li başûrê Kurdistanê li dijî gelê sivîl encam dide ji bo xwe bi berxwedan hesab dike. Ji roja ku PKK ketiye di başûr de ew bi awayê mafyawarî tev digere. Hemû lehengiya xwe li ser serê gelê Belingazê başûr diyar dike û li hemberî dagirkeran çalakiyên wê tunene. PKK ji bo gelê başûr biya barekî pir giran. Gelê başûr ji bextreşî û derdeseriyê zêdetir tu xêrek ji serê bir rêxistinê nedîtiye.